careke din hêzên Amerîkî û Rûsya li Bakurê Sûriyê rê li ber hev digirin. Di vê hefteyê de diyardeya rêgirtina rê navbera hêzên Amerîkî û Rûsyayê li herêma Cezîra Bakurê Sûriyayê careke din derketiye holê. Roja yekşem û duşemê li Tiltemirê hêzên Amerîkî rê ber hêza Rûsî girt li ser riya Enfor. Her wisa balafirên Amerîkî li ezmanê wê deverê jî difiriyan. Îro dişemê hêzeke Amerîkî li navçeya Tirabespiyê rê ber kerwaneke hêza Rûsî girt beriya gorê bide got derbasî herêma Sînor bibe bi armanca gera dewreya hevbeş bi artêşa Tirkiye re. Xwe ev derbiya navbera Tirabespiyê û Qamişloyê de diyar dibe got careke din nakokî navbera hêzên Amerîkî û Rûsyayê derkevin olê bi taybetî li vê herêma Ankê û li herêma Tirtemirê jî. Niha li ser vê riyê hêzên Amerîkî rê nadin Rûsyayê got derbas bibin. Carek din ew nakokî derkevin. Berî niha jî ev kerwaneke hêzên Rûsyayê sekinî bûn û ew banzerên Amerîkî danê got derbas.